Komîteya Azadkirina Abdullah Ocalan li Herêma Kurdistanê tevî hejmareke mezin ji tex û çûnên cuda li ber dergehê Baregayê Neteweyên Yekgirtî li bajarê Hewlêrê li hev cemiyan li wê derê daxwaza wê yekê dikirin ku goşegîriya ser Abdullah Ocalan li dûrgeha Îmralî bi dawî were. Hemû dewletê Ewropa bigire, li Tirkiyeyê bigire, Rojhilata Navîn eva roja tê şermazekirine. Rixmê viya jî ev roj yanî ev gel Daxwaziya xwe hemû milîva rixmêk dide nîşandinê. 20 sal e jî paşta gav nevîtiye ema eva nayê dîtinê. Hemû dewletê ema ji Amerîkan bigirin dewletê Ewropa rixmêk vê rastiyê dibînin jî dizanin kî ev gel hemû milîva fikir ramanê Birêz Ocalan diparêze. Erke newata parastin 20 sal e em bêjin Birêz Ocalan hundir daye. Bi vî rengî nedihatin pêşendanê de cihê xwe nedigirt. Li jêr dirûşma Bê Serok Jiyan Nabe, xwenîşandêran daxwaz ji welatên cîhanê dikir ku kar bikin ji bo azadkirina Abdullah Ocalan, Serokê Parta Karkerên Kurdistanê û dawî anîn bi goşegîriya wî di zîndanê de. Em dawa li Neteweyê Yekbûyî dikin ku bi zûtirîn kat ew rewşê ku li ser Serok Apo de hatiye cêbicêkirin ew roj nemîne tu êdî em daway mafê Kurda dikin li Bakurê Kurdistan jî her wek ku Başûr bidan herêmekî serbixwe bi xwe ava biket ku ew zulm û zorê ku li dest Erdogan û çeteyê wî li ser Kurdan dê dimeşandin û li ser hemî zîndaniya bi hezaran zîndanî îro li zîndanê Amedê de destbeser kirine û eşkenceyê derûnî wan her çi didin û Serok Apo li zindanê de kes nikarî ew rewşê wî agadar bît û em piştgîrî li wî dikin û Nêzî 20 sal e Abdullah Ocalan ji bal hikûmeta Tirkiyê ve hatiye girtin û li dûrgeha Îmralî zîndanî kiriye. Ehmed Zêbarî, Dengê Amerîka, Hewlêr.